حبس و زیندان بۆمە جەنەت گەرک و کوردستان بژی کوشتنامە کەیف و داوەت گەرک و کوردستان بژی من هەبن 300,000 جان ئەو دەبێ ڕێدا هەڕن موویەکی غەم ناکشینم گەرک و کوردستان بژی کا فؤاد و شێخ سەعید و کانی ئەختی کارزا وان تەبا جانێ خوددانە داک و کوردستان بژی بەردەرێ مزگەفتە ئامەد وەربنێ ڕسەیپیە پڕ سەری تێدا دچن تێن داک و کوردستان بژی یا کوردستان یا نەمان وان عەقد و پەیماندانە هەب تەب لە دۆر بارزانی جێبیان داک و کوردستان بژی ئەژی دەمێکی دەمام لە ناوە شەهرێ مێرسینێ باش گوێوە بدنێ سەبر و تەبات من نەما دڵ بیە گۆڵا خوێنێ دەبێن شەرکی گرانە لە کوردستانە ڕەنگین بەلێ نکارم هەڕم ئەی فەلەکێ خاینێم ئامادە چم دەپرسم ji karker û rêwiya ka li welat çi heye birawe çi ciriya her çendî dibihîzim ez ji radyoyê cîhanê bes ê ji nava şertên çêtir dizanim çi ye rokî me dîl Edenê ciyê sekna trênê êlek tevjîn û zarok pertalê xwe datînin bi hêrs û kîn û xemgîn belê çak û jêhatî xelq li wan bûne kom li pêşa wan derêne ez bi bal wan me diçûm li got ecêb ev kîn e دەما bi Kurdî axiftin dilê me bû tar û mal mi dî bû jineka pîr kalîn dihat ji dilê wê xwe bi mêranî pêça bû şemrek li ser cilê wê di gedayê awirtû ji wekê cêliyê bazî xwe bi penca digirtin li ser herdû milê wê mi goyê daye ez dikim ji te bikim pirsiyar ev çi talan û rebe ev çi reng û riyêsar ev çi herdû gedane wek bazar ser milê te ev çi hey û rebe ev çi talan û hewar got kurê me em Kurd in got kurê me em Kurd in em xwîniyê neyarin dijmin gund jî û gundê me wêran kir û talan kir em mane jar û birçî em direvin bêşarin ev herdû gedan nebiyê min in berxê beranin dê û bab hatin kuştin şehîdê Kurdistanin em li tirênê heywana siwar bin xwînîne ji Kurdistanê direbin ey felekê dewranî ciyê şeş lê siwarin em 14 lê rûniştîne em li ser pişta hev radizên dîsa ciyê me tune dibin tibê tengahiya han hinek dimirin hin dizin giştî nikarim bêjim ne esîr bin em çi ne